Silav û rêz, xwişket min birayet min mihîne mî bixêr hatin ser sera û ser çava dubare hatine di hizûra hewe de dubare hatine di xizmeta hewe de hêvîdar im babetê me şêr bikin belav bikin li TikTokê bi navê Tevda Press li YouTube navê Tevda Press li Instagram Tevda Press Facebookê Tevda Press her wesa li page û accountê min me kê re bin hêvîdar im babet 7 milyon kesa heta nûke bes li YouTube yanî bi milyonha bî ka bo min biryara perlemanê bîne ya hikûmetê bîne ya asayîşa herêmê bîne ku navê me kê Amêdî kiribî te lîstekê dan kiribî te xalekê da her kesê merhebaya wî biket yan gel bavî şeş hêva hikûm bît. Hewa heye hewa heye belav vekin bes heke hewa nebît ev e zulme dikin ev e pêçewanî vê yasayê ye ewa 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 hîn ser çin ewa hîn bêj neve yasaya û yasa serwer e hakim tesînta Qur'anê xarê ku tu ku tu ya razgû bî di karê xwe de ku were bo min ew yasa texîn dîl erdekê nivîsiye ku Mekî Amêdî her kesekê destxweşê lê bike şeş heyva hukm bikin. Taban hevala têja xişket bin eva bes yehûd kin da tu bitirsî ha da tu bitirsî da tu comment nekey da tu like nekey da tu nebere xwe de vîdeoyet min bes eva hemî nebûne rêgir em ê dibînîn jimara bînera jimara xwendevana jimara jimara wan kesayê serdanê malper û accountê me dikin hemî sosyal medya da yêş milyona derbas bît yêş milyona derbas bît eva delîlê hindê ye ku peyama me peyameka rast û dirist e. Vêca te te xelas şeş heyva hukm kirî rêgiriyê vê xebatê nagirî dubare rexnê wan mirova dikem ew ê xelat xelat sindî ji Brîtanya çûye defa li Kurdistanê ji ber ku ew ne misteheqê dê wan xelat tu ser dewna wan bikeyî hemiya pişta xwe li te kir hemiya rêgirî li me dikir ku em peywendiyê di navbeyna xêzana te û wezara xarice Brîtanî de çêkeyn. Herwesa Evruke çalakvan Umêd Berûşkî bi salekî hukm kir. Bere Xwedê. Çalakvan Umêd Berûşkî bi salekî hukm kir. Sebeb çi bû? Sebeb Herwesa hakimê bêrewişt, hakimê yê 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 neh hakim, yê çi şiyasayê nezanî tu yê hakimê hizbî bîtin. Resmek îna derve ku resmekê li gel min û Eyhan Seîdî girtî. Gel min û Eyhan Seîdî û girtî. Ev resme te çawa li gel va girtiye, tu wişî li gel va digirî, sera hindê salekê hukm kirî. Xwedê were hakim, yanî resim girtin li gel min yan li gel Eyhanê li Kurdistanê yan li gel min tawan e. Bes resim girtin li gel Mesûdî tawan e. Û dê ew rojhet ew ê resim li gel Mesûdî digirtin. Ji ber ku Mesûd diktator e, xelkê kuştî, mujrim e, qatil e. Weysî û Mesrûr qatil in ku resma li gel digirî. Ew in ew in ew in vê bêne sizedan. Ne me xelk kuştiye, ne me xelk birîndar kiriye, em ê rastiya dibêjin. Me yê gotî ev ê şoreşê destpêkê de, divê tu qurbaniyê bideyî. Evan heqê te yê ji te wegirtî, evan kursîka xwe bi ser kursîkê de day û naberdin. Divê tu qurbaniyê bideyî, da tu mafê xwe wergirî eva cara gotî. Eva mafê te yê ji te wegirtî û nadin eve xweşî. Divê tu qurbaniyê bideyî, zîndan hebin, girtin hebin, te bikujin, te birîndar bikin, te eşkence bikin, eva zora tebîî ye. Û ew birader di zîndanê ve, ew hevalê zîndanê de hemiya ev baweriya heyî û nûke jê ser wê baweriyê û tenazilê jî nakin. Yanî gotinek ez ê biavêjim kombîneka Amerîka, kombîneka Amerîka ez nizanim nêçîr bû yan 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 Mesrûr bû, yekî ji wan herduka bû. Kombînekê ket dehan Endamê Partî Demokratî Kurdistan verê bû. Zayî çi dibêjtin? Bêjtin me nefta derê xistî û em dê parê ve neftê jî xwîn û em vê kursîkê naberdeyn heta ev nefte xilas bît. Wekî dî 40 neviyet me û yê dîf me re têt bila bihêt. Muhîm em bi xweşî bijîn. Em parê vê neftê bixwîn. Ev e tevkîra wan ser Kurdistanê. Dibêjin em me nefta derê xistî bû me ya parê wê jî bû me ye bû kesê nîne. Bêjan milet çawa bijît ew mişkîla miletî ye. Yê dîf me re tên çawa dijîn ew mişkîla wa ye. Ev e hizira wan, ev e tevkîra wan. Em ê şerî dikeyn. Dijî vê hizrê em ê şerê keyn dijî vî tiştî. Em ê dibêjîn Kurdistan ya me hemiya ye, dahatê Kurdistanê ya me hemiya ye. Kurd hemî şirîk in vê axê de. Ne dûbûne malê xaîn û caş, ne dûbûne malê diktator ku bêhin xîna vî miletî bimêjin. Umêd Beroşkî jî sera resmekî, sera resmekî salekê hikm kirî. Mesrûr, Mesûd, ya ji te ve eger te eva kir di xelk tirsît, xelk natirsît, xelk ji te natirsît. Tu baş bizane xelk ji te natirsît. Weysî, şembiya çûyî baş gaya xwe bidê Weysî li çi bêjme te. Baş gaya xwe bidê. Şembiya çûyî, şembiya çûyî. Te bedlekê eskerî kiribûye tu yê çûye şûrî, tu yê çûye dewamê. Te bedlekê eskerî kiribûye. Êkşembiyê te bedlekê medeniyê kiriye risasî û tu yê çûyî. Te îctîma li gel niwênerêt hemla întîxabî kirî yê Hevlêrê û yê Dihokê. Weysî hemîşe te ez zanim. Dê bo te li nêzîk bêjim. Karê te yê sê roja dê bi te eşkera ker. Ku te di van sê roja de çi kiriye? Tu saet çend hatî? Tu saet çend derketî? Tu saet çend çûye mal? Te çi xwariye? Te kî dîtiye? Te kî nedîtiye? Da tu bizanî hemîşe te ev zanim. Dêca tu çî bêjiya Umerî te teswîreke li gel Mekî û Eyhanê girtî. Saleke tu hukum yan yan bêjne xelatî te te destxweşiya mekî kirî te girî. Here here li gel Urfayê bav be. Urfa heye ez ê li vê re bawe îlan ker cemaet. Urfa kiça Mesûd Barzanî gel min tavît. Mesûd Barzanî. Here Urfayê bigire. Tu bi çi kiça xwe nagirî? Kiça te li gel min tavît. Di ew rojî heye tiştê tu jî bela veke beko gel min tavît. Rast e eva eva nêzîkî heyvekî gel min axiftî. Bes gel min taxift. Urfaya kiça te gel min tavît. Here urfaya kiça xwe bigire. Weysî here xişka xwe bigire urfaya ku gel min taxift. Neşe ku yekî komentek laykek bo miletê bigirî. Ev ez li vêrê îlan dikim û dê ew rojî hêt ku dê belave kim ku kiça Mesûd Barzanî Urfa gel mitaxift. Heta berî heyvekê jî gel mitaxift. Here bigire. Here bigire hikum ke. Ka hakim. Baş e bu çi qanûnekê na derê xiniye merheba me kî bike dê wî kirî. Biryareke hikûmî derken. Hîn hikûmet in. Hîn bu çi nehene Elmanya şikarê em bikin hikûmet. Edine simne lef hewa. Weysî Weysî ew xebîrêt hindî ew ê te li Îmaratê înan û çi nekirî bo te neşên çi bikin jî. Bes hewara xwe bigehîne xelkê Weysî. Bes hewara xwe bigehîne xelkê Weysî kes bo te çi naket. Hemî heqîqeta te û babê te û birayê te dizanin. Hîn diktator in. Pêtivî hebû fî ser demî hîn hêlane ser hukmî. Ew pêtivî gel xilas bû nema dê şeqekê li hewa de. Îca bes hewara xwe be hêve û wêve. Werin harîkariya me bikin eve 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 kê li pişta me kê amedî eve kê va tişta dide tê eve kî ji dewlete li gel. Xebîrê tindî jî çi bi te çi nekir. Em ê te ji Îmaratê înayn. Ey çavşor Weysî ey çavşor. Tu çavşor î, tu çavşoreke te gewadî nedikir bi xwîşka xwe, Weysî. Yê gewadiyê bi xwîşka xwe bikin însanekê çavşor e. Ji were ev çavşora hukmê te biket. Ev çavşora bêjit ez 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 hukimraniyê vê welatî me. Maleka saqit ya çinne ya pîs. Ey saqitêt saqit hîn exlaqiyet saqitin. Hîn exlaqiyên saqitin. Heke we exlaq heba, heke exlaq hewa heba, ew ev şûre nedikirin. Bes hîn dîr ji hemî exlaqekî, ji hemî rawiştekî. Hewa hemî tiştê daye pare. Ya ji heva pare hemî tişt e. Pare hemî tişt nîne. Xweperestî hemî tişt nîne. Sehkene mêjûyê, sehkene mêjûyê. Va împaratora, va paşaya, va melika. Mesîrê wa çi li hat? Her kesê hukimraniyê biket yê xweperist bît, cara nivîsa wî keftin e. Ew serkirde, ew serok, ew paşa, ew melik dê bi ser kevît û dê mîrît û dê bi şeref jît, yê miletê xwe biperêsît, yê axa xwe biperêsît, yê di berjewendiya xelkê xwe de bîtin. Ew hakim yê serberz û serbilind e, yê welat perist bît. Yê milet perist bît, yê mêjo perist bît. Neyê tu wekî hewayê tu xweperist. Hîn mirovê tu xweperist in. Hîn bes xwe dibînin û hezê tu xwe têr dikin. Bawa milet û ax û mêjo na giring e. Mêjo çarenivîsa we her keftin e. Yê ji hewa meztir û bi quwettir împarator, împaratorê diketîn. Çimkû xweperest bûn. Xweperestî nesafiyeka geleka mezin e. Hîn xweperest in. Hewa bes xwe divêt. Mesûdî bes xwe û kurê xwe divên. Nûke bira jê dayne layekî, pismam jê dayne layekî, xarza û biraza jê dayne layekî. Ev e nexweşiya nexweşiya xweperestiyê. Mirovê şoreşgêr, mirovê niştîmanperwer divêt yê niştîmanperest bît. Divê tu ebdê miletê xwe bî, divê tu ebdê axa xwe bî, divê tu ebdê şehîdên xwe bî, divê tu ebdê renca xelkê xwe bî. Nebe bîya ebdê para. Nebe bîya ebdê ebdê hezêt xwe. Dema tu bîya ebdê hezêt xwe yê şexsî dê bîya diktator. Dê bîya tawanbar, dê bîya mujrim, dê bîya mirovkuj. Ev gotinê ez bi hewa dibêjim, hewa ji kesê gulê nebîne. Çiku yê hewa dîtî medhit hewayê dikirîn. Bes hînê tu mecbûr in hîn berê xwe didene vîdeoyê min. Îca baş guhê xwe bidenê. Ev gotinê ez bi hewa dibêjim hewa di jiyana xwe de gulê nebîne yekê got bîde hewa. Ev ez ê dibêjime hewa. Weysî ez zanim tu spêrya tu red bî tu dest tavêya telefona xwe seh dikey Facebooka min ka min çi çi kiriye çi tiştê nî. Tu berî bimî tu yê li ser. Tu hit mijîlî şûlê xwe nî, tu hit mijîlî Facebooka min î. Îcar ez ê va afna bi te bêjim da têbigehî. Hînê dibîne ebdê di pareyî, ebdê di hezê xwe yê di şexsî. Hînê diketîne di nav nav behra xiyanetê de. Nav behra xiyanetê de hînê diketîne di nav de. Mesûd, Mesrûr, bi înadê çi tişt naçin ha. Tu bi înadê Tu di serê xwe li erdê de yî û vê înadê jê berdewam e di serê te bikevît. Tu têy gencek te babê wî kuştî, xelat sendî te babê wî yê kuştî. Ga eyalê xwe yê hatiye Zaxo te yê girtî bi tohmeta muxederata ewilî, piştî hingî te yê girtî têkdana asayîşa herêmê, piştî hingî te yê gotiye wela te destxweşiyeka bi Mekî Amedî virê kirî. Kura ma tu şerm nakeyî. Tu şerm nakî. Were ez ê li Almanya were şikayetê min bike. Tu hikûmetî te bi milyara parê teyîn. Were sed mihamiya bike dijî min şikayetê bike. Skala ser min tomar ke hey ceban, hey tirsinok, hey çine mirov, hey serşor. Were. Were kerem ke skala ser min tomar ke. Were biryareke hikûmî bi derê xe her kesê bêj demekî merheba dê dê zîndanî keyn. Ne şûlê çav şor bike. Ey çav şorê çav şor. Mesûd tu însanekî nîne. Bi rastî tu şermê ji xwe nakî. Bi rastî tu şermê ji xwe nakî. Ji ber ku te ew xeberê digotîne xîşka xwe. Însanekê wekî te emrê wî ser 70 saliyê de bêje te xîşka xwe qehp be li dev mêrê wê îca ew dê çawa tu miletekî bi rê ve be. Te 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 li dev mêrê mêrê xîşka xwe te gote xîşka xwe tu qehp beyî. Kiça te qehp beye. Bibûre ku ez bi axivina dibêjim. Yê tu şermêş çi keyî Mesûd Barzanî? Dê tu şermêş çi keyî? Dê tu miletî bi rê ve beyî. Tuy merce here fêrî exlaqiyata be, here here fêrî niştîman perweriyê be, bes tu nabîye xilas çiku tu yê rizî, tu yê rizî serî heta binê tu yê rizî, eyaleteyê tu rizî serî heta binê tu rizîn. Hînê tu rizîn. Kirmayê berda hewe kirma. Qet çê nabine ve. Hevalê têja. Eva jî sergirtina wa bû çalakvana bû hukm kirina wan ya kak Omêd Beroşkî û Xelat Sindî. Helbet dihêne hilbijardina hilbijardinêt Iraqê wek hemî cara min ê gotî Dereveka mezin ev e, taybetî devera partî kursîk dabeşkirî ne, tu biçî tu ne çi vekî yek e. Bes tu were bere xwe de kandîdê partî kî ne. Taban her êkê mucrim, mirovkuj, jinkuj, diz, bêrewişt wa ew ê înay. Ko kîj xirab bêrewişttir e, Kî ji xwe re bêexlaqtir e ke Fehmî Selman e ke ew kiça mêzî tehdayî lê kirî û kuştî û min vîdeoyî berî salekê ava lave kirî ew ê kandîd kirî û ji min we girin de ew kursîka wî ye. Ne ku dê denga bet ha. Ne ku dê denga bet bes kursîkeka da wî. Fehmî Selman endam perleman e. Çiku kursîkeka da wî. Boçî da wî? Çiku xelkê kuştî. Qatil e. Şêx kuştinê biket, şêx cerîma bi partî biket. Ya ebed kandîd kirî ku kîj xwe ra bênamîstir e, kîj xwe ra xerabtir e, kîj xwe ra kîj xwe ra mucrimtir e. Kursîka daye wî. Denga bed û nebed. Xelk dengê xwe bide dê nedê. Nedê dew derkevin. Êkêtî ji heman tişt. Êkêtî ji were kuçekova mêdyal berdereş kandîd kî. Ka were xişka min were amêdya me were. Were ka were tu bes bo min bêje. Hindî me dîtî kandîd çin menteqê xwe xwe kandîd ken. Yê Amedî li Amêdiyê û yê Berwarê li Berwarê û tu ya çiya berdereş. Te hemî jiyana xwe de du cara berdereş neyîtiye. Lê çû li wêrê xwe kandîd kirî. Boçî? Çunku kursîk dabeşkirine partiya ku te hîn wê bi xwe yekî beng û te yekêtiyê em dê filan erdê yekî bi xwe beyîn. Û tê derkevî jî ew kuç. Ew Amedî. Çunku kursîkê dabeş kirîn. Herî bere xwe dê. Êka Amedî kel mîsil mezin bûyî. Kurdiya wê ya baş ne. Ya înay berdereş kandîd kirî yekêtiyê. Yanî meqûl e dengê xwe bide navê xelkê wêrê. Bes çi ye? Kursîk dabeşkirine. Dê li wêrê kursîkê dene wê, dê ew derkevît. Were ka tu çawa bûye siyasî? Îman, tu çawa bûye siyasî? Wellahî mala hewa te exbarê televîzyon jî nafikirin. Hîn deng û basa jî di mala xwe de nabere xwe dine televîzyonê. Wellahî hewa carekê carekê gotineka siyasî jî nekiriye li pişt kuçka an an li rêniştinekê an li ber dergehekî. Tu çawa bûye siyasî, tu çawa bûye endama serkirdatiya Celaliya ya Yekêtiyê? Bes kurê Celal Talebanî pekî te divên. Xwişkek min, birayek min. Hîvîdar im, hîvîdar im Dihokê. Reya min ev e neçin. Yê biçît karta xwe zarbekê lê bide. Çunku hemî ê qumaşin û kursîk dabeş kirîne. Kursîk dabeş kirîne. Taban ev axayet qereqoz, ev axayîn ev axayet pîs. Lezgîn Hemzanî Lezgîn ew ê ser wextê Saddamî caş bû caş Lezgîn Hemzanî caş bû ser wextê Saddamî û nûke rawêjkarê Mesûd Barzanî ye. Teban ev lezgîn e her kesekê bête ser hukmî wekî Mesûd Barzanî û Saddamî bît dê eve çî di qundira wan maçî ketin. Çunku mêhna wî caşatî ye. Hendese xwendî bes diyar e yê fêrî caşatiyê bi li hendesê. Vêca ev lezgîn e ev lezgînê evê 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 xwe dikete axayê dûskiya. Teban nîne pîstirîn mirov ew e. Bê rewiştirîn mirov ew e. Cebantirîn mirov ew e. Kurê wî çar salan li Bexda bû çi kir bû dûskiya. Çi kir, çi kir, ka bêjne min çi kir. Çi kir bû xelkê dûskî. Vîca tu were, tu were bi axayê evê evê wextekî hemî kevne cehş û û misteşar. Ne hemî bes bihara petiriş wan. Tu berê xwe bidê çawa yê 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 qerequza tereqisin yê denga bo partî kom bikin. Yê dibêne xelkê hene deng dane dengê xwe bidene partî. Xwe re hîn şermekê ji xwe bikin, hîn eybekê ji xwe bikin. Çend axayên devera Behdîna ev ê li gel partî. Ah nûke Aryanê kurê Mesrûrî bê dê hîn hemî çi destê yê maçî kin. Dê hîn hemî çi destê yê maçî kin. Kura axatê jî hinde sîfatê di xwe yê teyn. Kura şêxatê jî hinde sîfatê di xwe yê teyn. Ne ew sîfat jî nehêlan. Hewa ew jî pîs kirin. Tu ez zanim tu çi axayekî, tu çi axayekî, tu newêrî biçî Elî Teterî bibînî ey hewar. Tu çi axayekî tu biçî destê Îdrîsî û Aryanî maçî key ey hewar. Bes diyar e tu axayê serşoriyê yî. Tu axayê serşoriyê serşoriyê. Heke tu axayê serşoriyê û gawaniyê nebay te û nedikiriha. Bes diyar e tu yê serşorî. Werin, werin va axa hemiya bigirin. Bila parastin êk gence wa eşîre da bigît. Êkî ji wan newerît biavît. Êkî ji wan newerît biavît. Çi ku serşor in, serşor in. Deh dolarê dikîne devî da du dar jê lê dayîn. Partî. Hîn ne axa ne, hîn serşor in, serşor. Ev axayê çin xwe û partî wek qereqoza ter avêjin. Hîn însanê çune ne. Hewe caş, hînê bi danê caşatiyê mezin wekî Mesûd Barzanî la hewayê ku duê girtî. Lawa hîn destê xwe li sîngê xwe den bû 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 kurê Mesûd Barzanî. Ca keyf keyf hawaya hindek dolarê dayne. Mi ca va dersoka heko giret ne, va dersoka, va dersoka, wey wey va cilka, va bergîska, ya şiva va ko çi tişti nebe. Kura hîn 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 yanî hîn ji pîsatiyê pîstir in. Hîn ji pîsatiyê pîstir in. Hîn çi nînin. Hebû Saddamî jî dikire ha. Hebû Saddamî ew ê bilîv kî, ew ê bilîv kî. Hewa dît dev Saddamî, babê bilindî. Babê bilind dev Saddamî. Paşî çû bû wezîr gel hikûmeta Herêma Kurdistanê. Kurê wî jî nûke hemî tişt e. Yanî bere Xwedê, bere Xwedê. Îla hikûmet bên, îla hindek kes bên yê niştîman perwer bin. Heke dîv van re jî bêt wekî van bin ev axayê Tirahadê baş jî xwe hilabêjin. Xwe Mesûd Barzanî baş zanît. Mesrûrî gotineka hey ez ê bi hev bêjim. Yê gotî ev axayê tu çend bişkenî ew dê pitir xwe bi te şikebînin. Ev axaftina Mesrûrî ye tu çend va axa bişkenî dê ew pitir xwe bi te çemîne û destê xwe sîngê xwe der. Fi'len Mesrûr te dirist e gotî ev e. Tu çend va axa bişkenî ew dê pitir Şerwalê xwe bida sist kin. Ev heqîqet e. Ev heqîqet e. Bi rastî jî ev heqîqet e. Te heqîqeteke gotî Mesrûr. Hema li ser vê berdewam be. Ev axa rezîl ke dihên ne destê te dihên pêlava te macî kin. Çunke ew fêrî pêlav maçkirinê ne. Ev jî her bijardim. Babetê me ev şeve gelek im cemaet. Of of. Teban ez tîşorta dikeme vaya ma çimku cemaetê serê genî, serê reş, serê pîs keyfa tîşortê min nayêt. Ji kere bedûr ez tîşorta dikeme. Ji heta dinya sar bîde çakî to kemê. Ez ê vêre tiştekê dî jî bêjime. Weysî û Mesûd Barzanî û Mesrûr Barzanî ez ê tiştekî bêjime hewa. Baş guhat xwe vekem. Ez ê vê parça vîdeoyê jî birim û dê bi tenê jî belav vekem. Mesûd tu bi kur re baş guha xwe bide min. Û bi raza ve jî dê wê jî bêjim. Hewa gelek kes Yê dikirîn pare di nav dezgehên hewalgiriyên cîhanî de. Hewa çend kesekê pare kirîn di nav dezgehên hewalgiriyên cîhanî de yanî dezgehên muxaberatiyên cîhanî de. Ew kes usûlê wan kurd in. Hindekê ji wan. Eway pare kirîn û car cara bi hewa şûn dikin. Lîsta nava wan hemiyê li def min. Hemiya ez dizanim ku kî navê hewa kirîn pare. Û ew dezgehên hewalgiriyê jî van kesa baş dinasin û dizanin jî ku zanyara didin hewa û ku hewa pare dayne wan. Vêca eva yariyeke di navbeyna wa xwe de kirî gel hewa ez wê nizanim. Bes dezgehê tewalgiriyê cîhanî ew kesê li gel wa şû dikin û teawunê li gel hewa dikin agedar in. Navê te wa jê def min û ez şêm navê te wa jî belav bikim û min ê bû Washington Post jî birêkirî. Min ê bû Washington Post birêkirî navê te wa jî min ê bidaynê. Ku hewa Yehû kiriye. Vêca bes daxwazê ji wan bikin ku dijî min şûr kin. Çiku yê ser we de. Çi tişt gel min nîne, çi tişt dijî min nînin wan. Ku dijî min şûr ke. Min çi tiştê neqanûnî nekiriye di vê carê de. Ez ne DAIŞ im. Ez ne îrhabî me. Ez miroveke çalakvan im. Ez ê daxwaza guherîna sîstemê siyasî li Kurdistanê bikim. Ez ê xebateka medenî bikim dijî hindek diktator û talançiya. Lewma kes dijî min çi naketin. Îcar bes wa mihawela bikin. Bes wa mihala bikin. Ev peyame dê vê vîdeoyê birim û dê bû telefonê tevayê şexsî jî verekim bi her gava xwe bidenê. Dohîn bizanin ku ez zanim hewa kesê dikirîn pare nav dezgehên mixabiratiyê cîhanî de. Ev jî ew nuqte min got taybet bo Mesûd û kurê wî. Teb'en vêre dihêne ser jinekî xudan bû û xudan me jî nûke bi navê xudamî bes ya bûye sultana mala Barzan. Kî ye ew xudam ya bûye sultan nav mala Barzan de? Hevalê têca ez dê nûke ser vê jinê axivim. Ne ku ewa tiştekê gelekê giring e. Ez wiha dibêjim. Belku eve Mexseda min pê ew e ku da Mesûd û kurêtî bizanin ez nihêniyet nav mala we hişta dizanim û dê berdewam jî belave kem û ez nerawistim. Ev xwe teb'en nerîteka dev şêxê Barzan hey, dev Barzaniya hey ev ê mezirê wan. Wextê kiçeka xwe deneşî xudamekî jî gel virê dikin. Wextê kiçeka xwe deneşî xudamekê hinde cara xulamekî jî Gel virê kin. Wextê ji malê derkevît, wextê ji malê derkevît, xudama ku xulama jî digel wê jî lê çine mala ew ew ê jî pê kirî. Wextê Cuweyrayê kiça Şêx Mihemed Xalidî, neviya Şêx Ehmedî, şîb Mesûdî kirî, Mihemed Xalidî wek nerîteka nav eşîretê de xulamek û xudame gel virê kirin. Ew xudam navê wê Şirîn e. Gel Cuweyrayê çû û dibêjin evê xudamê her pêş eyalê Misir kurêt wî heft in, heşt in. Her heşt kurêt eyalê Mesûdî wê xudan kirîn, wê çavê xwe dayê û eyalê Mesûdî Şirînê bi dayika xwe dibînin ha. Yanî gelek hejê dikin. Mesûd jî gelek hejê diket û jina Mesûdî jî gelek hej Şirînê diket. Şirîn nika emrê wê 75 sal e, sukeriya lê hindek nexweşiyê lê 75 sal e û her ya di nav wa de navê wê A ye. Eyalê Mesûdî bi gazî diketê bi navê E ye, navê E ye nabêne Şirîn û Mesûd bêjîtê Eşê. Eşê. Yanî balê ev tiştê biçîk ez dibêjim ji ber ku ji derveyê aîleyê zêde kes nizanît. Ev e delîlê hinde ku di nav mala Mesûdî de tiştê bi min hatîne gotinê. Ev şirîne diyar e yanî gencatiya xwe li gel Cuweyrayê çi wextê Şêx Mesûdî kirî wî di nav mala we de mezin bî û ke emrê wê 75 sal e û destê wê gelek çît. Yanî baweriya ewa bihêt şirîn Piştî Mesûdî û Cuweyrayê Şirîn e. Gotina Şirîn bêhîtin di nav Barzan de ew e. Ew pireve çît û Xuda me jî ha. Xuda me jî. Aftina wê li hemê erda çît. Yanî ev tişte min nebêt ku ez Heybeta Şirînê kêm bikim. Ez destxweşiyê li vê nuqteyê li wan jî dikim ku qedrê Şirînê wisa dikirin. Çimku eyalê Mesûdî heta nûke jî bi dayika xwe dibînin û destê wê maçî dikin. Tiştekî ciwan e, tiştekî xirab nîne. Bes Şirîn wekî sultanekî ye. Sultanekî di wê malê de. Guhê xwe didenê, biryarê di wê, rêzê lê digirin û heta nîv wekî. Wek min gotî hevalek hêja, mexseda min di vê Vî babetî de ew bû tenanet da bizanin ku ev tiştê te were tihîre tihîre biçîke biçîk jî bo min tên û ez fer dibînim û baş dibînim ku bêjim ku bêjim. Ji ber ku serê Mesûdî pê lê dibite êş. Serê Weysî pê lê dibite êş. Reşkî mezanî. Em dibêjine Şirînê e ye. Bavê min dibêjite eş e. Yanî eva bo wan muhîm e. Eva nuqtek, nuqta duê bi emrê Mesûd Barzanî. Mesûd Barzanî carekê got ma em di malbata xwe de hezar kesî ne. Em di malbata xwe de hezar kesî ne. Bi emrê Mesûd Barzanî, bi emrê Mesrûr Barzanî, bi emrê Weysî Barzanî. Ev hizar kesê di Mesûdî gotî em hizar kesî di mala xwe de bo hîç kesekî nîne biçite ji derveyê Iraqê bêyî ku muwafiqetê ji Weysî Barzanî wergirît. Seytere, hidûd, sinûr û metarê di agehdar kirîn. Hîç kesek nav jî xerê dayîne jin û mêr be. Her kesekê ji ba hat ku vê teyarê siyabî ya li sinûrê derbas bî derkevît dê rêgiriyê lê girin. Eger me berî hingî negotbî te hewe bila derkevin. Eger me berî hingî negotbî te hewe bila derkevin. Û hemî jê teblîx kirîn. Her kesekî ji hewa pê pişte ji derve dê hên pêş de me. Em dê muwafeqetekê paş dê derkevin. Ev hemî netîca çi ye? Ew nakokiyet ketîne tafa xwe de û tirse û ji êko di tirsin. Ev biryara ye hatiye dananê bo wan hezar kesan. Ê me xaleka dî. Devera Barzan biryara hatiye danê. Muxtarên gunda hemê teblîx kirîn. Bazge û seytara hemê teblîx kirîn. Nabî yê Barzanî li devera Barzan mala xwe bibete dervey devera Barzan. Yanî nûke êkê gundê Bo nimûne gundekê Mizîrya an yê Dolemerya an yê Berojya vê di mala xwe bete diyane ji Barzan derevît nabît. Memnû e. Qebîl nakin. Tu diçê mala xwe bîne di Barzan de. Devera Barzan, coxrafiya Barzan bes tu ji mala xwe ji wêrê nabî bee derve. Qet qebîl nakin. Sebeb çi ye? Eva yê wî xelkî bi mecbûrî bi xwe ve girê didin. Yê bênê hê tiştek me bihê çarenivîsê me û yê te wekî yek e. Nevên jimara xelkî li wêrê kêm bît. Vên xelkî bi xwe ve girê din, xelkê bêguneh yê çinexarî yê çinedîtî çi yê dikene şirîkê di xwe ku wan bi milyaran pare dizî. Ev e sebebekî reîsî ye ku nahêlin Barzanî malê xwe ji Barzan derêxin. Barzanîn hemiyê vê dibînin. Babo gelekê ji hewê dibînin. Here pirsyar ke ka tu şê mala xwe ji Barzan derêxî. Here pirsyara mixtarê xwe bike yê gundê xwe. Bêje ez şê mala xwe beme Hevlêrê. Tu neşêyî. Tu vê tu li wê lê tu yê bi xwe ve girêdayî. Do sibehî bo şerî bikeyî. Bes Mesûd Barzanî ev ev de şerî nakin, ev de şerî dijî te kin. Tu baş bizane ew Barzanî tu wê de şerî dijî te kin. Ewa mexzenê para hemiya dê çinê bixwe. Ev e jî mesela Barzan û ewîdiya wan, derketina wan. Me çi babet nehêlabin. Bes deqekê cemaet deqekê deqekê deqekê. Taban hevalekî wê rojê bo min nimûneka geleka can got. Amerîka telefona min kir. Dica em axtî ser eqliyeta kadirê partî perwerda eqliyeta wan. Yani gelek car em ê bîn di va va heyama de întixabata de yê hindek tişta berdene sosyal medya û televîzyonê xwe de bi rastî gelek bêqîmet in. Zastî bê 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 mistawa ne. Ca ew ê biraderê min ew ê ew ê li Amerîka got gotî heyamêdî yanî ev ne gelek dîr e. Heyamêdî gotî roja dayikbûna Zarokê êkî bû û tê hindek mêvan daxwaz kiribûn. Tamen ji wan mala hindekê partî jî tê de bûn. Hatine ahenga dayikbûna zarokê wan, yanî îd mîlada zarokê wan. Gotî ew pifdank pif dabûn berdabûne barî ve. Pifdank. Vêca gotî pifdank reng û reng in. Gotî ji wan renga tenê êka zerd nav de bû. Gotî hemî di rê şîna behsê pifdanka kir û gotî xwe bes êka zer hat nav de. Gotî bes te ber dikin çupa û zer peqî. Wextê peqî gotî ew ê partiya û du aîlek partiya rabûne ve esebî bû. Gotî hewa ji qesta welê kirî hewa tijî hewa kirî hewa êka kiriye tê de da peqî do îhana me bike. Gotî tu wê Roja dayikbûnê de gotî bû şer û qerebalix û derketin û çi nebe. Yanî pivdank ya peqî ya zer e û ab tenê ya zer bû. Bi dilê wan em got hewa emden yew kiriye. Yanî tu berê xwe de eqliyeta wan, berê xwe de berê xwe de misteweyê hizrêt wan. Hey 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 çi ne mirov ev ev 40 sal e tu li Emrîka dijî. 40 sal e tu li Emrîka dijî. Heta nûke eqliyeta te û hizra te eve bîtin. Tavdanga bi esp ya banî ve peqî te wekî emden da îhana me partiya bikey. Eve tu ji fêr nebûyî li wêrê. Ew pêşketina li Amerîka ev Amerîka dinya xerê alemê bi rê bed bed. Ma tu nabe xida destê xwe yê rastê destê xwe yê çepê. Ma tu di kenalekî Amerîkî nafikirî. Ma tu çar Amerîkiya ser cadê nabînî. Ma tu çi fêr nebûyî. Heta nika ew eqlê cengê mejiyê hişk di serê te de bû 200 300 dolarê teqaudê ku tu wedigirî. Hey ne çi mirov, hey nezan. Tu çûyî, mejiyê te yê yê jenge, hêvîdar im zarokê te wekî te nebin. Aqil bin û xwe faydekî ji Amerîka bînin vê pêşkeftina dinyayê. Hevalê hêja, hevalê berêz, xwîşket min, birayet min, dubare dibêjîn, têkoşan, berxwedan, serkeftin, serkeftin, serkeftin. Bi xwe tira.